Çavê min o Vedat Ala te cergê dayika xwe heland û ke nizanî wek a dadê gorî. Eve derbirîna hesta deyka rojnamevan Wedat Hisên e di çilrojiya malavayîkirina wî de. Çilrojiya malavayîkirina rojnamevan Wedat Hisên li komelgeha Kura ya ser bi parêzgeha Duhokê ve bi xirvebûnekê li hember mala wî hate saxkirin û tê de malbata wî gileyî ji çawaniya vekolîna doseya tîrorkirina wî kirin. Îse berdewam e, em jî pisyar dikin, herê dibêjin vekolîn berdewam e, vekolîn berdewam e. Vekolînê bi xwe dikin ya me dîtî û dîçûnên me kirî vekolînê bi xwe dikin ku da mirovên xwe pê berze ken û reqemê seyara pê berze ken me wisa dît. Çimkî çî vekolînê wan hindî me dîtin ne berjewendiya me de berjewendiya wa de ye. Jariyê me xwe dan kê me mezin kê bi xwe ke nebeşolê emel e. Malxê mala xwe bê xwişk û birayê xwe tînan diber. Xizmeta mala xwe dike. Xizmeta mêwana ke hemû tişt kirin. Xweda hema bêbextî, zalimî, kafirînî li ber kurê min kirin. Sû sebe bila nî te tiştek kurê min heba bila hatiba gotiba me. Kongira Neteweya Kurd jî di xirvebûnê de daxwaz ji Barzanî kirin ku sinorek li parêzgeha Duhokê bo van cûre bûyeran bihête danan ku bi gotina wan ev kiryare bûyne metirsî li ser jiyana xelkê Duhokê. Navê Kenekê, Kongira Neteweya Kurdistanê jî bangê li Berêz Mesûd Barzanî Serokê Partî Demokratî Kurdistan dikeyn. Ku ew sinorekî ji bo van tawana û tawanbaran li Duhokê danît. Çunku tawan û tawanbarê Duhokê giheştîne radeyekî êdî mêşkê mirova û mirovayetiyê jî qebûl naket. Rojnamevan Wedat Hisên li sêzdey meha derbasbûyî piştî revandina wî li yek ji taxên Duhokê laşê wî li gundê Sêcê ser bi qeza Sêmêlê ve hatiye dîtin û Dîv da giyanê xwe ji dest dayî li nexweşxaneyê. Lê ta niha bi derbasbûna 40 rojan li ser vê bûyerê hîç tawanbarek nehatiye desteserkirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.